Partisi ideolojik savrulmalar yaşamaktadır. Li Tirkiye parlamenteri beriye CHP û di heman demê de namzedê vê partiyê hilbijartina Serokkomariya 2018 Muharrem İnce ji partiya xwe îstîfa kir û biryar da ku partiyeke nû ava bikin. Bi wê yekê jî piştî ku di nava Partiya Desthilatdar AK Partî de partiyên pêşeroj û dawayê derketin, di nava CHP de jî bi biryara Muharrem İnce heta niha sê partî ava dibin. Gelo di awakirina wan partiyan da bandora desthilatê heye yan ne û ev partî dê çi bandorê li CHP bikin. Derbarê wan pirsan da parlamenterê CHP'ye Enqerê Yıldırımkaya diyar kir ku desthilat ji ber ku parça bûye dixwaze her partiyeke muxalefetê jî parça bikin û her çi qas di nava wan de sê partî hatibin awakirin jî ev yek ji bo wan nabe astengî. Adalet ve Kalkınma Partisi, Cumhur İttifakı Partiya Dad û Geşepêdanê ji ber ku bûye sê perçe dixwaze di nav partiyên din da jî perçebûn çêbe. Desthilat ji bo ku di nava partiyên muxalefetê de jî deng bi dest bixe, bi rêbazên cuda dibe sedema perçebûna partiyan. Lêbelê encamekî bi dest naxe. Muharrem İnce di nav CHP da parlamenterî kir. Bû serokê şaxa bajarên cuda û ya herî girîng bû namzedê Serokkomariyê. Rêya wî vekirî bet. Lêbelê nabe hêviyeke mezin û tevî ku sê partî di nav CHP de ava bibin jî ev yek ji bo me nabe astengî. Şirwekarî siyasî Mete Kankaynar jî dibêje ku piştî îstîfayê nava CHP de dibe ku nava HDP û Partiya İYİ de jî partî nû ava bibin û avabûn her partiyeke nû hêza muxalefetê lawaz dikin. İyi Parti bölünür mü, HDP bölünür mü hiç bu konuda Egera parçebûna Partiya İYİ û HDP jê tê nêrxandin û dibe ku partiyê nû jî di nava van partiyan de derkevin. Lê em niha vê yekê nizanin. Bêya min bi destê Muharrem İnce avabûna partiyeke nû zêde bandorê li ser siyasetê nake. Lêbelê di nava muxalefetê de her partiyek nû dibe sedem ku hêza muxalefetê jî parçe bibe û hemberî desthilatê lawaz bibe. Yani her çiqas niha muxalefet hemberî desthilatê bihêz jî ev partiyên nû dê destê muxalefetê lawaz bike. Piştî hilbijartinên sala 2018 li Tirkiyê êdî her partî di nava bereyekê de beşderê hilbijartinan dibe û kîjan bere ji sedî pêncî yek lê zêde bi dest bixe ev bere dibe desthilat. Ji ber wê çendî jî pispor amaje pê dikin ev partiyên nû tên avakirin bi egera hilbijartineke pêşwextê rewşa hilbijartinan biguherînin û dibe ku bibin sedema guherîna desthilatê jî. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Enqere. Bugün bir yol